Evar baş temaşavanın heja, hum bixêratın bernamaya futbol şîrove ya ekranên çarpêv medyayê. Temaşavanên heja, hum dibînin îşev mêvanê min Keya İzol e. Derweha wê Elî Fikrî Işık jî bi me re bûna lê Elî Fikrî Işık bi rastî ev ti hefteye me tenê dihêle yan jî hefteya çû tune bû. Van roja pir direya de wextî wî derxwast min jî bawerim dirê de ye. Loma heya pêş deqeberê jî dibe bekê ez werim lê îmkan çê nebû nehat wayî. Keke merheba bi xêr hatî. Êvar baş, sabî spas. Navxwe de. Pêşiya pêşî berî her tiştî spas te bûyî mêvanê me wayî pirsgirêkek teknîkî çêbû Elî Fikrî nikarbû em ê bi te bername îro bi dawî bikin. Serçava. Gelek spas bi Kêf rastî. beşin. Tabii me evkê xwe li gor Elî Fikrî jî çêkiribû. Tu zanî tîmên Kurdistanê, sporê me yên tîmên Kurdistanê û yên din Elî Fikrî bû. Ew gişa taqîb dikir, dişopand. Belkî em wayê mijarê zêde li serê nesekin yan jî em ê bihêlin heftiyekî din. Her wiha bi hatina te belkî baş bû ku em ê bawakî fireh li ser Dal Kurdê bisekinin. Tu zanî Dal Kurd Lîga wî ya Dal Kurdê Lîga Dal Kurdê bi dawî bû bi maça do li hember Hanîngeyê û niha wê maçeke play-offê li hember tîma Göteborî Gayzê bilîze eger bi ser keve li wir wê derkeve Lîga Superiya a Superetana Swêd. Keya nizam li ser daxwaza Elî Fikrî bû ku em berîkî di bernameyê ders pê bikin em hinek gazina jî bikin. Bi rastî do di bernama me panorama de her çiqas heval sporê ji de naşopînin jî tê de mijareke hebû ku berpirsên Dal Kurdê serdana Amed sporê kirine û hevkariyekî di nav wan çê de bi. İja mixabin hinek hevalên me evkê me sporê an bûyerên sporê nûçeyên sporê taqîb nakin. Loma jî kişa digo ku ez ji sporê fehm nakim em ê vêya bihêlin bira Elî Fikrî Işık û Mehedî Çılgın di bernama xwe de ev bikin. Tabii heval mümkün e ku yani herkes ji sporê kare fehm dike. Lê bi giştî tişkî din heye kekeya yani di nav rewşenbîr û siyasetmedarên Kurda de yani anha belkî niha ji ter jî hinek kes dibêjin tedî wa li wir nivîskar siyasetmedar wek wan tu xuya dikî niha ji ter dibêjin wî keya tu sporê dipeyvî tu ser sporê dipeyvî yani çima wa spor tiştekî eyb yan jî tabûyekî ye yan jî mer li serê baxi ve tişkî ne baş e yani rewşen hadê gundî mindî nizanim belkî gundî ne were ne jî lê rewşenbîr çawa karin van tişta fikirin. Piçek fikrê te ez bikirim yani di vê warî de tu çû dibêjî bu van tişta? Belê. Ya tabii babetekî gelek enteresan e ji ber ku bi rastî jî du-sê kes navêm dîtibûn yani wek hevalê min yani pirsîn got ya tu çi fehm dikî ji futbolê yan ji sporê min jî got wallahi ez fehm nakim min negot ez fehm dikim lê tedî bernameyekî eger behsa em bêjin Dal Kurd ku em hemû piştgirî lê dikin yan jî tîmên wekî Barcelona yan bêjin Milanê yan jî li Swêd Hammarby evana hemû nêzîkî min in ez dixwazim ew qezenç bikin û carna wextê min çêbe ez maça wan jî temaşe dikim ji bo ya yan fikrekî çê dibe ba min helbet ez dikarim bipeyvim wekî çawa ez siyasetê dipeyvim ez dikarim behsa sporê jî bikim bûyerên sporê jî bikim ji belkî spor bûyî yani aslında parçayekî civata hemû civatane û ji zaroka bigire heta jin û heta yani mê zilam yani êdî be piraniya hejmanekî gelek mezin di nav civatên cûrbecûr de bi sporê mijûl dibin û diçin temaşe dikin dişopînin do ez li ew ê bûm
دخوازم بیا وکی بحث بکم از لرستوران کی دبوم نکارم با تمام ماچا اوی پر سار بو لجیه کی بخوارن دخور چمچن هوال بون ایجار ماچا همار بی دلیست دگر فرش و همار بی اج yani nezki xu taraftarı hamar bir zanım ijar kelek emeda sihab jinin yani amri wan vaki ambejin yani ser şesti hafte bu çava diqijiyan gava hamar bir gol davet ijar ev qas diqijiyan mesela carna yani merif tamaşa dikidi Allah Allah ev jini çava ev qas angaja vitişti Lelur medit mesela restoran hamu tamaşa dikirin o pranji yani aligiri ev bu hamar bu hem jin hebu hem genç hebu hem mer hebu hem aile hebu veki kültüreki veki bejin çava bejin keyf xoşiyeki yani te birayı xu ve duxu xarna xu duxu u maça xu tamaşa dikir duxazı eftişteki gelek normali baş yani duvi varida kurdeme pişek evin muhafazakar neydi için yani ya fehim nakin yani az dizanım brasi vakt minakda hamarbi brasi algirin vi jimperin perditne flamayın hamarbi digerin lejbir neke dal kurde jimperin brasti dmaçın dal kurde de car merid bine yani jin hajmara jina var prin ko brasti do maça do az şuma qasar bu prbun az bu xaji malbati çubun be havalara yani rengeki pir hoş dedin maçı pir hoş be le tabi jin vazifa xabcitinin le ma ser siyaset medar u revşenbirên Kurda yani azanım nel hember sporine okine le uha sanki hatta carna ew jite em bejin mesela raxne jite ya işte çarpele de mer spor çıptıydı ya spor hamu okey yani jiyana insana kişe لأوروبا للجهان ناف كردا أو مثلا مليون يكوني كرد دال كردي دشوبينن يعني eğer ne bu yere kumerul seri ne peyver seri dal kurde ne peyver öpneke yani de medya sosyalde yani az düşüm velat lur dgodun tşsuete ya o xazia roja kem baatana me maça dal kurde tamaşa kirana ne ki madxaza futbol tamaşa ke ev hisa kurdayeti u ev ki dxaza bibine ku lur dnavan aligrên kurda de be ere ev mijaji usa ke tşkidin beji hej bo be az xaz bir şekil bejim tsani namaza biz salin dawiye ev zenginin yani devlemendin velatin veki Rusya yani Araba Katar u nizam Bahreyn u Emirat u nizam çivana perevan pırın genç evancı pırın u interesa van bu spor futbol jiyeyi radibin mesela takımeki veki Chelsea dikarın bıkırın takımeki veki PSG Paris Saint-Germain ne yapıştı mesela Katar bir perekiriyi Paris'i yani futbolcuya heri navdar bir pere brivra herkes tamaşa bir maçıydı ki. Belki hacı futbol edik ki. Jivi futbolcu edik yani. Bejin duhazı Messi bibin yani duhazı Neymar bibin. Jibovya tamaşa edik ki ev yani bu metodeki ev ali ticari de ali siyasi da ji eftişta heyi. Mesela Katar viya gavadaki Emirat gavadaki hem reklamı xudidir hem bahsa velatı xudiki hem devleta xu dedi peş mesela duhazına olimpiyat çeki yani peş birke evi biki futbolu sala peşemede Katar biki halbuki Katar eğer normal pere bütün de bir kes naçura futbolu nak yani naşko division be pere xekriye ökürne beli olur mesela hatta mesela bejin de hazırya tamirat u vatştana da nezki eğer şaşnabın 26,000 karkerin meyvan evi ku ji Asya navîn anîne bi pereyekî gelek erzan wana didin şoğlandin diwan inşaata da wana jiyana xwe ji destane jiyana gelek dewletanê ku welatanê ku dixwazin boykot bikin hem welatekî
devleteki totaliter hem jî yani tu rêz ji bo insaniyetî û nirxên insaniyetî nagirin û di aynı wexta dixwazin mesela müsabaqayekî bi nav û deng ê dünyayê çêke ew jî siyaset e. Asya jî mesela bêjin taxmê wekî Barcelona ku welatê wan dewleta wan turneyê bi rêya taximekî bi navê Barcelona dikare mesela behsa Kataloniya bêkirin û behsa nizanim ew jî siyaset dikî wekî dal siyaset dikin yani. Barcelona digoya ku em Barcelona ji tîmekî wê de tîmekê yani ne tenê tîma futbolê heye yani. Erê rast e wan tiştê tu dibêjî rast e lê divê naberê de Katar wexta van tîmên mezin yên Ewropayê dikire divê naberê de ew kesên ku mafê mirovan diparêzin azadiyê diparêzin vana jî rexnetîn li ser wan dibên ku yani ev welatên ku van futbolê vana dikirin li wan welata demokrasî tune mafê mirovan tên bin pêkirin û heta tedî rexne hat ku Barcelona reklama wan a Qatar Airways bû gotin hûn çima vê reklamê dikin vana mafê mirovan bin pê dikirin û dev jê berdan hinek tîm dev jê berdan lê mixabin pere wexta pir be gelek tîm jî nikarin dev jê berdin awayî wek te got işte tîmên Liga Premier yê PSG yên din mixabin ji alî Şêxên Ereba tên kirin. Belê mesela tiştekî din jî em bêjin ez ji Qatar qet hez nakim ez naxwazim navê wan jî bibînim lê ji ber ku futbolciyê wisa navdar girtî nav ew ê Parîs ez mecburî mesela wextê min hebe ez dixwazim temaşa wan bikim ji ber futbolekî xweş dilîzin. Vana ne tîmê Qatarê ne vana tîmên Ewropa ne ê lîgên qerase ne yani. Rast. Wisa ye yani. Ew ji wir pere qizir dikin reklama xwe dikin vî tiştê dikin. Kekeya em werin ser rojeva xwe mijara xwe. Wek me got em dixwazî bi dal Kurdê em ê dest pê bikin wek me got Lîga Etanya ku dal Kurdê de ye li Swêdê bi dawî bû li Swêdê lîg zivistanê bi dawî dibin heya Nîsanê piştî Nîsanê dîsa dest pê dikin îja Nîsanê wê dal Kurd li ku bilîze wê dîsa de Etanê bilîze an Super Etanê de bilîze ji bo wî jî niha wê derkeve maçeke ku kî zorakî bibe em bi Kurdî wisa bêjin wexta ez cara dibên playoff pir kes dibe ya ev playoff çi ye dibêje tu çima dibêjî playoff ew e ku maça eliminasyon ya ku du maç wê werin lîstin di navbera du tîma de kî zorakî bibe ew ê derkeve Super Etanê nizam navekî din bi Kurdî ez bixwe nizanim tune ew e îja maç wê yekê mehê dibêjin tên lîstin ez çûm malpera Federasyona Swêdê a futbolê min tu agahî bi rastî heyanhan nedî lê ji berpirsên dal Kurdê ku dibên yekê mehê û çarê mehê wê were lîstin li hember tîma Gayis ya bajarê Göteborî heftiya çûyî te çibû maça dal Kurdê temaşe kiribû vê heftê jî min li hanînge mehla min bi rastî hatibûn bûn cîranê min min çû maçê me malbatî temaşe kir yani divê maçê de lîstikvanên wî stêrk tune bûn hemû hiştibûn maça playoffê pir normal e jî hemû wê 15-16 salî 17 salî ew derxistibûn maçê ji bo lîstikvanê wan seqet nebin lê bi wî alî jî maçê dido beramberî birin tu dişopînî ez zanim tu dal Kurdê baş dişopînî kavê çi bike yani tu dibê roja çarşemê yekê mehê ez bawerim wê gelek Kurd herin li Uppsalayê maça ewl temaşe bikin nêrînên te hîsê te tî çi bêjî ji bo vê maçê bi rastî ji bo ew ka Kurda jî ji bo nasandina Kurda jî em dizanin ku dal Kurd lobiyekî pir mezin e pir propaganda Kurd û Kurdistanê jî dike hela were Super Etanê wê hîn baştir be fermo keyan Belê
Ya tabii dal Kurd yani jibo me Kurda ne tane jibo Kurdun Swedi vakit tecrübe baskır jibo Kurdun hamu parçayı Kurdistan'ı ve hamu Kurdun kul derve hene takime ki pır mühimi şopinin de dile wanda ciye ki başlıgırı duhazın navê dal Kurd derkeve û qezanç bike û her car serketina bi dest bixe. Ew aliyekî meseleyê û ev pir mühim e tabii. Yani niha mesela eger em civata Kurd em bînin berçavê xwe çar perçe Kurdistan bi seda partiyên siyasî û belabûnekî aliyê siyasî de aliyê coğrafîk de aliyê nizanim hatta bêjî ziman û nizam çi da gelek problem têde hene carna di noktekî müşterek de merv nikare hemû Kurda bînin cevher. Lê dar Kurd faktorekî wisa ye ku ew kesên ku dilê wan ji bo dal Kurdê dixwaze hemû Kurdin ew fikra ew tiştê ku min gava dinê behs kir tiştên nakokî ew problem û müşkile û nizam çi başa ew serê wan de qet derbas nabe. Min dîtiyê hemû insanên ku alîgirên filan partiyan ya nizam çi ne normal wekî partî nayên cemev lê maçên dal Kurda tên ala Kurdî destê wan da û dixwazin taxma wan qezanç bike. Ev gavekî pir giring yani namazê ji bo bibore ez ê têkevin haberê heta Newrozê Kurdên Rojhilat, Bakur, Rojava pir caran Newrozê jî bevdû pîroz nakin. Lê tu dibînî di maça dal Kurdê de ji Rojhilat, ji Başûr, ji Rojava, ji Bakur ferq nake. Gelek îja bi ser de jî genç yani xortên Kurda hemû ewin yani. Ew ya bi rastî ez wexta dibînim pir kêfam tê. Belê ew gelek giring e. Yani namazê ji bo genç û xortên Kurda ku tedî yani devleta me tuneyê tiştekî ku em yani aliyê sinemada, aliyê edebiyatta, aliyê karsazî yani tiştên marka wekî marka di nav Kurda da tuneyî ku gencekî yani xortekî me pê serbilind bi bêje ez Kurdim işte filan tiştê min heye mesela. Ev tabii tesir dike ji bo gencên wisa tedî mekteba da ez mamostem mesela carna talebeyên lîseyê, şagirdên lîseyê tên aciz bûnê çi xêr dibêje işte sinifa me de Türk hene dibêje yan jî Ereb hene dibêje Kurdistan tuneyî tu behsa çi dikî. Ew jî xwe aciz dike tê dibêje mamoste ez çi bêjim. Yani tabii yani ji bo wan evekî rihet nin yani li vir li Swêdê tu mezin bibî û welat devletê te tu nebe û bikarbî bersî bidî ji bo ya dixwazin tiştekî hebe ku bi rastî pê serbilind bibin ev dal Kurd jî yek ji wan tiştayê û nav Kurda da bûyî marka yani pir mühim e ku navê wî neyê guhertin alayê wî yani rumûzê wî singê wî amblema wî belê qet neyê guhertin ji ber ku ew marka ye sala tunê Kurd ji vê hes kirine yani ji vê navê hatî qebûl kirin. Wî qebûl dikin yani Kurd ji vê hes kirine yani. Kurd hes û Kurd zû bi zû tişta hez nakin. Ji vê hes kirine wê şa divê em vêya biparêzin û xurtir bikin. Îcar wekî din atmosferê ku di maça da heye wekî te jî behs kir yan jin, zarok, aile wekî her newrozekî, wekî her şahiyekî. Bi rastî jî wisa erê îcar kêfa wan qezenç bike qezençnekî hiç xema wan sen lîga herî bilind da bibe yan jî lîga herî binî da bibe hiç ferq tu neye. Ew alîgir ew ê hebin li wir ew ê her car hebin lîg bikeve jî ew ê hebin ew derkeve jor jî belkî zêde bibe. Îcar ev rastiya dal Kurdê divê em tu carî jî bîr nekin. Tabii ji ber ku destpêkî hîn ji ber ku destpêkê ji bo ya gelek tişt wekî tedbîr ji bo pêşerojê divê dal Kurd û kesên ku bi rêve dibin karê yani taxma dal Kurdî bi rêve dibin ewana fikir bikin ku mesela çawa bikaribin alîgirê xwe zêde bikin, endamê xwe zêde bikin, piçek din
riyendin bibinin ku ev propaganda ve ev tiştek ku hatta îro bi serketî çûyî jê baştir derkevin. Yani gelek rêhenê ku meriv numune mînak dikare ji dewletin welatê din yan ji taxmê din derxîne. Dûî warî da ez kêmasî hinek dibînim yani dal Kurd di warê propagandakirina ji bo taxima xwe divê hinek xebatên berbiçav zêdetir bike. براستی اجی لگل تمه ام جوار دبیجن ورن جارنا ام دوان درا da bir pevne kubin dve kestine yanjı ne amadan ne yakın براستی medyayı hoş bkar naynen ev ya rakhne mineci rasta بله و medya jî pir mühim e. Mesela niha ez çûm Başûrê Kurdistanê ez mîvanê K24 bûbûm îja li wir em li lobiyê dabûn maça Dalkurd hebû bi nizam kêra nayê bîra me hemû personel ew ê K24 li salonekî civiya bûn û ji YouTube yek paşê yani paşra ew dikir weşanê dikir weşanekî gelek xirab û televizyonekî mezin vekiribûn û hemû wekî li maça bin temaşa ew ê dikirin yani vana hemû insanek profesyonel bûn erê îcar yani va tiştaner ez bar dikim gelek ciyada dibe divê endametiya xwe rêyekî bibînin ku endametî li ser hemû ciyanê bikin ne tenê li Swêdê endametiyekî sembolîk e yani mesele pere nine li vir terî cana mesela maça wan pere nagirin ew jî xelet ez dibêjim yani herkes divê pereyê xwe bide bira fêr bibin yani Kurd fêr bibin ki cana divê ez mesref jî bikim ji bo hinek tişta dûî warî da yani hemû tiş bira belaş nebe lê aynı wexta em hewl bidin ku endamê wî li seranserê divê Kurd tenê neş dal Kurdê hez bikin yani aborî jî hez bikin aborî jî alîkarî bibin endam alîkarî bikin yani û gelek Swêdî hene mesela dibin endam di nav dal Kurdê de yani tên temaşe dikin mesela li Uppsala taxmekî Uppsalayê dal Kurd ew jî xwe ji Uppsala yani li wir mezin bûyî dibêje ev taxma min e gelek Swêdî jî tên dûî warî da ez hêvî dikim yani ew ê gelek tedbîran bistîn yani tabii ne tenê ew tîma ku futbolê dilîze ew jêrxana wî jî pir xurt biye ana destpêkirine tîma jina ava kirine ji umrê zarokên cuda tîm amak demekirine yani wek akademî jî mezin dibe yani dibe ev akademî ji destê Kurdan neçe bi rastî yani wek me got her çi qas ku yani li Swêdê 100,000 Kurd hene Kurdên Swêdê temsîl dike di heman demê de hemû Kurdên dünyayê temsîl dike bi rastî dal Kurdê û bi van tiştê xwe dibê wenda nebe yani wî havî dibê yani Kurd çi bikin nekin dal Kurdê xwedî derkevin ji Rojhilat Başûr Bakur yani di maça da em dibînin îca dibe yani piştgiriya xwe tenê bi hezkirinê nehêlin yani Şükrî nivîsiye dibêje Şükrî Demîr sekreterê dal Kurdê do hatibû maçê lê bi rastî hingî sar û rexne lê bikim dewra dudiya ji sermayê reviya çû yani pir sar bû nivîsiye dibe yani maçîn wextî wî ne diyare ya yekê mehê ya dudiyê mehê maça ewil li Uppsala maça duyam jî li Göteborgê ya 4 ya 5 mehê bi rastî ew min jî nedît yani çû malpera federasyona evkê erê em werin ser maçê rûyê rojê kê 4 mehê an 5 mehê yan ji yekê mehê dudiyê mehê tu bi salat serokê federasyonê bûyî Kurd wê herin maçê berî 2 tu çûbûyî maçê atmosfer çawa bû yani ev maçeke pir girîng e li Uppsalayê wa şoreş jî nivîsiye divê werin Uppsalayê dal Kurdê temsîl bikin divê Kurdên Swêd stadyekî mezin e bawerim 30,000 e çi ye kapasite wî divê dorê de ye lê ez bawer nakim xwaz Kurd herin 3-4 jî herin bes e yani tu çi dibêjî yani Kurd dibê herin ya bi baweriya me yani Kurdên ku zanin ev playoff qezenç kiriye dal Kurd ew ê yani bixwazin werin temaşe bikin û heta îro jî hatine va 6-7 salê dawiyê ku tedî
چیرۆکە داڵکوچاوە دەست پێ کرد بنی حتا چوجۆر ماچە ئەوێ ئەس چوو بوو ماچە ئایکۆ بووبار دکم لە سۆدر نزیکی 4-5,000 کورد هاتبوون یعنی ماچێکی لە ئالسڤێنسکە بوو یعنی ئەو مانزەرە ئەو هەموو ستادیوم بە ئاڵا کوردستانی تشتێکی gelek xweş bû tu bi pere nikarî bikirî sanî tu bixwazî plan jî bikî nikarî çêkî erê îcar veya hazir hinek xebat kirine fedakarî kirine hinek jî hatî bûne zîrek bûne anîne vî noxte divê em jî piştgirî bikin berawayî û ji xwe tu problem tuneyî herkes piştgirî dike li wir qet problem tuneyî tenê em fireh bikin yani em ew xwe fireh bikin ez dibînim mesela maça ku ez çûm maça ku tu çûyî tu dibêjî malbat hemû min jî dît yani hevalê min cotkar û zarokî wî maça berê çûbûn yani xuyayî wekî tradisyon wekî edet herkes zarokê xwe xanima xwe wekî malbat çûra îcar ev dibe malê hemû kesa îcar ev tesîr dike yekî dibinê êde jî dibêjî ez jî wek malbat werim ez jî wekî ji bo wiya herkes ji aliyê me çû qas were divê em xebat bikin ku maça pêşî pir mühim e hem avantaj hem dezavantajı maça pêşî eger skorekî baş dest nexînin dikarin li Yoteborî pir xirab be ji ber ku gays taxmekî pir yani di nav evê de heye dîroka kevne bawerim 140 sal dîroka wî heye yani tîmekî ne wiha bingeha jêrxana wî bingeha wî tune yani tîmekî gelek xurt e wekî Yoteborî wekî Aykoyî wekî Yurgordinê yani taxmekî heye keya maça ewilga Upsalê ya yekî me heye ya dudiyê me heye wat bêje ew jî çarşeman pêşeme bi rastî yani wan roja pir kes jî kar dike nizanim wê ji karê xwe destûrê bigirin herin nerin yani ew jî dezavantajek e yani li Swêd ne zehmet e kî bixwaze kare destûr bigire yani yani evê ku imkanê wan tuneyê neçin jî ser ekranê televizyonê yan se online yan bawekî dikarin tevlî vî evê bin şahiyê bibin sanî ihtimal mesela nikarin biçin Yoteborî dûr nizamçi lê dikarin bawekî din xwe germ bikin ser vî maçê sanî îcar yani tiştê ku ez dixwazim civat hemû dikarin mobilize bibe di vî warî de agadarî nabaşi lê zêdetir jî divê meriv şükrî wan re em bêjin biraz zêde agadarî bidin yani çûqerçi qas dibêjin li Stockholmê Kurd pirin li Uppsala jî Kurd pirin em dizanin her wiha bajarê Gais Göteborî li wir jî Kurd pirin yani tenê ne li Uppsala bira li Göteborî jî di maça duyem de herin piştgirî bidin û bi tehziratê xwe alîkariya futbolîstên dal Kurdê bikin ez hêvî dikim qezîz bêjarê sala berê yani gelek bêşansizî li hember Landskrona nebû bar dikim wenda kirin pir bêşansî bû yani normal heta hatin wê noxte jî yani gelek maç wenda kirin îcar seviye wan ê dal Kurdê vêgavê yani kêmî süper etan nine yani tedî temaşamevan kesek me gudarî dikin bekî nizanin herî lîga herî jor dibêjin Allsvenska ew lîga herî jor dal Kurd wextê xwe de carek li wir lîst lê salek tenê bû gelek zehmet bû paş da ew bû lê sala ê bin wiya süper etan ew jî ciyekî gelek giring yani futbolekî gelek bi qalîte dilîzin û dal Kurd li wir bawer dikim ew ê nekeve tengasiyê nekeve na ez jî texmîn nakim lê ez dibêjim yani bi rastî pir bêhêvî me ji van maçên dawî ez dibînim ku yani xwe amade kirine ji bo vê maçê her çi xas do lîstvanê wan nelîstin jî hemû bi hev biryar dane ku vê maçê qezeş bikin û derkevin süper etanê ez wiya bi wan re dibînim ji daxuyanê wan ewkê wan dibînim yani
باشه دال کرد بوی های وقت مگو یا یکی مه یا دو دی مه لوب سالا ماچا قدره مگوت و در که به ماچا قدره اگر ماچا خو قزنش بکرد ده هر دو ماچان ده نتیجه که انجام باش بسینه و در که به سوپرتانه یعنی در کتنا یه سوپرتانه جالی آبوریجی باشه یعنی پره کی نهاج اتانه ته بلکی پیشش خاطیوی او پرج سوپرتانه ورجه یعنی قالیته لیگاجی yani اتان لیگک بنه لی سوپرتان هین جورتره پرج حوزته هین بلندره yani لور اوجی جالی آبوری ده گلک وی آلی کریا دال کرده که yani. بله آلی تاکتیکی yani tiştek az peşniyar bikim hevi dikim maça peşi ke mani du gol yani se gol dve bavejin o kat gol nakon. Çünkü gol nakon yani evya mime. Gol dve nakon o 1-0 ternaki yani demini maça tişki bejim de tişki balkeş yani mesela de puanı da merde bine Dalkurt lige be 62 puana kadar kekeya تدبینی لور 66 غلاویت 40 گل خواهی یعنی 40 گل نه هنده براستی یعنی دبی بیا راهنر وان دیرکتور وان تکنیک بینه برچاو یعنی تیمه کی 40 گل دخواه پر حد کاره دماچا پلی اوف دجی گل بخواه یعنی او مهمه یعنی دبی گل نخون یعنی مالا خدا دبی گل قط نخون مالا خدا نخون یعنی دماچا پلی اوف ده اف قال لك مهمه يعني وره باشه يعني مجزلا ما دال كردي ام بماتشه ورن كليت كرن ام البندي يا يكي مه دودي مه لوبسالا وماتشه بن ام بنيرن تبينا برده وقت مگو تماشوان ما قال لك نها هاتنا براستي كيك علي فكري شقجي بمربو لافضح حفته كيك علي فكري شق بريار دايكو وگره ولات لکردستانی بجیب به ایجا بريار داي انا دچه لکردستانی بجیب به کاریوی سیاحت پر براستی ایجا هر وها وگره علی فکری شیخ بلکی جبو کردن لدیاسپورا ایل متروپولان و روجاوای ترکی جی به میناک و ام گیش کاربن روزکی وگرن ولات خواه کردستانه امید هفتیا پیشامه ده علی فکری شک دیسا لور ببینن ام کابنه جویج کردستانه بر وقت مگو چیه کردستانه لی علی فکری شک براستی تیمین کردستانه جبومه شروعات کرد که یا ایشف yani imkanı min jitune ezanım ete jitune tuji televizyonda da maça tamaşa naki dikina ki zanım Ahmet Spor, Van Spor, Batman zanım çi emin imkanım çena bem lo dervay velat çedbin o ya veşana saziye bawa kidin dedim em nikarin tamaşa jibikin Ali fikrinal verale ez duxazi ama disar var derbas bim şraz işte pırste kidin bikim disar Ali girin dal kurdi o yen Ahmet Spor'e o yen تیمن دن یم باجارن کردستانی ام وا بچک وان بینم بر هفدو از پیشی که اکبکم تیمن کردستانی چکرن و هفته ام اگر آمد سپور دست بکن براستی آمد سپور درکت هم بر کونیا سپور هفته دقیقه اول 3-0 پیش بو پشره رابوسی غلاخوار لب زوره 4-3 قزنش کرد باجارتا که شانلورفا سپور و هفته سورپریزه کی پرمزن کرد لهمبر اسپارتا 0-2 وندا کرد او جی خوشی وندا کرد بین اسپارتا تی رضا دودیا شانلورفا چو رضا چاره تیما لیگا سور یا اوکی دجی براستی ام هیوی به وان سپوره بون لوان سپور سالی چین گلک باش بو ای سال دست پیک ده باش بو پشراما وندا کرد و هفته جی یک ما دیاربکر سپور لهمبر تورگوت لود 2-1 وندا کرد تیما کو حیان ها قط نتیجه انجام نباشت کرد آدیامان سپور جی لهمبر تیما دنیا ماراشه 4-0 قزنش کرد وان جی لورد ريزا ششاده لیگ باش ناچه جبو کرده
روشا تیمên Kurdan yên di Süper Ligê de jî Sivas wenda kir, Malatya wenda kir û nizam vê dawiyê Enteb li hember Trabzonê di lîst maç çawa qediye ez wî nizanim. Rewşa bajarên Kurda jî bi vî hawiye. Kekeya wek min got yanî em wexta alîgirên dal Kurdê em dibînin em dibên xwe yanî ev alîgir tîma netewî ya Kurdistanê alîgirê wan in. Yani bi wî hawî xuya dike bi rastî. Wek me got ji Rojhilat hene, ji Başûr hene, Rojava hene û bi alayên Kurdistanê diçin, bi Sûrûdên netewî diçin, di berî maç dest pêke Sûrûda netewî ey Raqîb lê dixine di maça de. Yani heyecanek coşekî mezin ya Kurdistanî di maçên dal Kurdê de dibînin. Ev ya bêşik em dibînin ku Kurdistanî ne alîgirên wan lobiyekî mezin ya Kurdistaniyê dikin. Em ya di tîma Amedsporê de jî dibînin. Her çi qasî dal Kurdê nebe jî lê tekoşeriyê dikin, berxwedanê dikin û pirsa Kurdî hevtir tînin rojevê, pirsa mafê mirovan tînin rojevê. Ez vana her duyek gelek baş zanim. Min ji Elî Fikrî bikriyane ew taxîb dike. A batmanê wanê van tişta hene tinin. Tu çawa dibînî Şanlıurfa mesela alîgirên wan? Meriv kare bide berhev bi vana re. Yani ew jî karin wisa bibin yani wek yên Amedsporê û yani ez ferqekî mezin di navbera tîma Amedspor û Diyarbekirsporê de jî dibînim. Bi rastî Amedsporê wek min got Kurdîtî dikin, Kurdistanî dikin lê Diyarbekirsporê qirixtî dikin ne nizam. Ji min wextê bi rastî. Tu çawa dibînî yani? Ya tabii ev pirsekî gelek giring divê meriv li ser şek bifikire û münaqeşe bike. Yek şu an mesela Urfa Spor, zanî Urfa û Diyarbekir eger em bidin berhev em yani bixwazin şek nirxandinekî diwarê siyasî da û kurdiyatî û dawa kurdiyatî, doza kurdiyatî gelek fark dike. Yani riha asimilasyon pir berfireh çêbûyê û eşîrên ku serdestin li wir hemû bi dewletê re yani piraniya wan em bêjin piraniya wan bi dewletê re ne yan jî di partiya dewletê re ne lê ez tiştekî dibînim ji bo ya mesela zêde hêvî tune nebû ji rihayê lê va 6-7 mehe ez dibînim li ser sosyal medya münaqeşa di nav wan da çê dibe. Yani gencên ku Twitter'da alîgirên Şanlıurfa, Urfa dibîjin. Yani Kurdên Şanlıurfayê, Kurdên Rihayê. Erê Kurdên Rihayê mesela behsa taxma xwe dike wekî bi hestên Kurdên ku Amedspor dixwazin piştgirî bikin yan jî dilê wan de heye. Yani ew tendens hêdî li Rihayê çê dibe. Kesên ku hatine îdara Urfa Spor yan jî Riha Spor hinek ji wan ez nas dikim. Yani hinek ji îzolîn yani ez wana nas dikim. Aşîra meyî û gencin jî zêde yani di mesela kurdiyatî de pir ew ninin. Yani em bêjin lê de aynı wexta em bêjin di gruba wan de ew hey walî hey nizanim ew emniyetê heye ew nizam tedî ew yani şiklê ku berê li Diyarbekirê hebû ki mesela Diyarbekirspor îdare dikir ya walî bû ya emniyet müdürî bû. İja ew şekil hate şikandin piştî Amedspor çêbû û Kurd dest avêtin û piçek behsa maçên xwe de behsa kurdiyatî kirin û hestên kurdiyatî anîn ziman ew ji destê wan yani Kurd ji destê dewletê girt bûye. Ew wekî sîlah bû destê wan de bû. Yani normal ew ji Diyarbekirê hez nakin. Walî çawa hez bike ji Diyarbekirê? Yan waliyê Rihayê çawa ji Rihayê hez bike? Ew sernavê dewletê wekî walî wek memûr hatiye wira îdare dike dixwaze ku yani kurdiyatî li wir pêş nekeve.
إجا للرحاية أزناد بينم إشارات gelek müsbet heyku, pozitif heyku gencin riha Kurdin ku lur mezin dibin û interesa wan ser sporê heye ew hêdî dixwazin numuneyê Diyarbekir yan jî Amed bo xwe bikin aynı tişt. İhtimalê nav jî bûgerîn. İhtimalê aynı tiştê ku li ew ê çêbûyî taxmekî din derkeve bi navekî kurdayetî yani gelek tarixi li ew li rihayê dikar wan nava bikar bîne ew tendes ez dibînim ji ber di münaqeşeyê wan da wî tiştî ez dibînim. Çima ez dibînim aynı tişt mesela baroyên ku tedî li hemû bajarên Kurdistanê Tirkiye baro resmî ye. Baro berê jî hebû, ana jî hebû. Lê baroya Diyarbekir rolekî wisa sereke lîst ku yani bû wekî motora pirsên civakî û dawayên hember zulm û zordestiyê û heqiyê û mehkeme wan nizam çê wan bû navendekî wisa ku Kurd xwe yani ketin tengasiyê çûn cem baroyê. Ew tesîr kir baroya Diyarbekir çêbû piştiya baroya Cizre çêbû baroya nizanim Batmanê çêbû vana ew ku baroya Wanê çêbû evana hemû nêzîkî hebûn. Ez nadibînim riha heta niha ew tendens pêra tune bû ew mesela baro jî ew jî aynı wek Diyarbekir yani bihevra skrêkên civakî girtine rojeva xwe û baroya rihayê navê xwe jî guhertiye gêriye bi Kurdî bi Erebî bi Tirkî nivîsiye. Belê. Aynı tendens di nav sporê de jî aynı tendens nav civatê de jî ev münaqeşa nav wan da çêdibe prosesekî pêvajoyekî dest pêkirî tu bawer bike gelek nêzik em ê guherandin li rihayê bibînin û ez hêvî dikim mesela ev tişta ne tenê li rihayê em bêjin li Dêrsim spor heye tedî li hember Dêrsim spor ez nizam kîjan lîgî de dilîze belkî weke Amed spor ne ew jî yani ew jî mesela gava diçin maça yan ewa êrişî wan dikin nakin weke Amed spor ez nizanim lê ev dibiçi yani Türkiye'nin ku vana dibînin yani bajarên din Sakaryayê nizanim êdî Trabzonê êdîkî ew ê Bursayê ewana van tîma dibînin navê Kurdî dibînin hez jî nekin hez jî bikin ew ê mecburî bibîn. Îcar ev tişta ew ê her diçi ew zêde bibe fireh bibe baro û maçên taximên futbolê du numuneyên baş in ku di nav civatê Kurdî da guherandinê işaret dikir. Heta sporê de alîgir hîn pirtir kare tesîr bike. Niha dewlet pir dixwaze ku Amed sporê ji holê rake bi rastî. Yani berî du sê sala me didît yani heyecanek ku mezin di nav alîgira de hebûn ku hema weka ku li hember her tiştî bûn. Eger tîmên bajarên Kurdistanê alîgirên wan giş wiha Kurdistanî bin û pirsa Kurdî bînin rojevê gencin jî xortin yani vê tesîr bi raya min ji baroya û ji saziyên din yên li herêmê pirtir bikin yani ji bera ku hareketek wiha kitleser dibêjin ya bibî awiye yani. Tabii yani Kurdayetî kirin ji ber devlet pir eşk bûyî yani metodên gelek xirab bikartîne xelk ditirsi ew kesên ku bi milyona derdiketin derve ji bo Kurdayetî yani di Newroz yani di xwepêşandanên wekî din de îro belkî nawêrin ji ber devlet êrişekî pir tund li ser wan ew dike lê em karin mesela bibînin tenê jinekî dayikekî ku mêrê xwe wenda kirî du zarokî wî hatî kuştin şen yaşar eva nêzîkî salekî her rober adliye rûdine dibêje ez adalet dixwazim adaletê dixwazim yek insan bi yek insan dengê xwe dikare bigîne hemû ciyanê yani metodên wisa devlet gava bi tengasiyê ji te re derxîne tu metodê din û spor cî herî rihet e li tu kontrol tuneyî tu çi biqîrî çi bibêjî li cem te polîs û walî û devlet tuneyî tu êdî çi devê te de hebe çi hundirê te de hebe tê derxînî îca tiştê ku li Amed spor
çê dibe di maçê wan de ev tiştê yani Kurd hestê xwe derdixîn derve ji bo wiya jî dibe Amespor bira qezenç bike nekî fark nake. Fark nake. Belê. Kekeye birastî wextê me got Elî Fikrî Işık hebûna wê maça analîz bikirana şîrove bikirana tune loma me çend deqe berî bername dest pêke me got minkî zû bixedînin em mesela dal Kurdî lê birastî wextê me tije bû tam bû 45 deqe birastî yani vala neçû yani me Lîgên Ewropa jî bigirtana lê Elî Fikrî Işık jî nehat wê şîrove bike ji xwe heftiya çûyî maç tune bûn vê heftê dest pê kirin bi rastî em xwe bi maça dal Kurdê ve konsantre bikin em binêrin ka roja çarşemê an pêşembe eger were lîstin maça ewil wê çawa derbas bibe em bi vî haviyê bernama xwe îro bi dawî bikin tu jî gotinê xwe eger tiştekî te negotibe hebe tu bêjî wan pêş e fermo. Tenê ez tiştekî dixwazim bêjim belkî yani bernameyê wiha hûn her hefte çê dikin firset çênebe ew e. Niha sanî gava em behsa Tirkiye dikin navên taximên ku bi Kurdî ne ew gava diçin bajarên Tirkiye êrişên otobozê wan dikin, futbolcê wan dikin, taximê wan dikin, personelê wan dikin, carna tehdît dikin, birîndar dikin, şiddet bikartînin û evana jî normal tedî taximekî kîjan taxim dibira bibe wana hemû resmî ne girêdayî prensîbên UEFA divê ew ê xwe dewam bikin. Em mesela li Ewropa dibînin nijadperestî li hember kesên futbolciyên reş yani ew ê ku ji Afrika ne li hember wan gelek cara çê dibe îjar di hemû stadyuma da li hember nijadperestî reklamên gelek mezin çê dibe û propagandayê gelek mezin çê dibe û nahêlin yani yek tiştên ku li hember futbolciyekî bê gotin qebûl nakin ceza didin ew dikin. Maça do da Lyon û Marsilya hevra Bilîstana şûşeyekî avêtin hat serê ew ê futbolciyekî payet piştî wîya maç texîr kirin, îptal kirin. Ew jî ji bo ku dünya alem bizanibe ku yan şiddet di sporê de nabe, nijadperestî di sporê de nabe, ev prensîbê hane divê Kurd jî li hundirê Kurdistanê de bikarin xwe bigînin berpirsên UEFA û ji wan re bêjin rapor bikin ku li hember wan nijadperestî û şiddet tê bikaranîn ew gelek mühim in ji ber mecburin müdaxele bikin. Heta na müdaxele nekirin. Min dixwast wiya bêjim tenê. Valla keya ev ya Türkiye gelek zahmet e. Ev yani bizanebûn devlet bu xwe ji dibin yani êrişî wan keza bikin yani polis rê didin, esker dengê xwe nakin, savcı, hakim derheqê wan de tişkî nakin. Yani bihêla vî tiştê êkî Kurda dikujin û wana ew nakin yani zêde ceza meza em bêjin nadin wan. Yani li Türkiye piçek zehmet e lê em ê jî tê bikoşin yani berxwe bidin yani. Baş e kekeya gelek spas bi rastî tu hatî te me tenê nehişt Elî Fikrî Işık wek min got bi rê de ye nikarbû beşdar bibûna. Esasê xwe de soz dabû ku li ciyekî bisekne beşdar jî bibe lê wa xuya nebû normal e. Em roja çarşemê yan pêşemê em li benda maça yekê ya dal Kurdê bin. Ez hêvî dikim gelek Kurd herin wê rojê li Upsalayê maçê temaşe bikin. Ez hêvî dikim ku wek maça do hewa ne pirsar be. Bi rastî îros çend roja li Swêdê hewa sar jî dest pê kiriye gelek sar e. Yani ew jî dezavantajek e. Roja çarşemê an pêşemê herin maçê temaşe bikin. Bira ji malpera dal Kurdê taqîb bikin ka maç kîjan roja saet çenda de ye. Ya wê çarşemê ve ya pêşemê ve wa war dibêje sekreterê dal Kurdê Şükrî Demîr. Baş e heya heftiyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de êvar baş. Gelek spas dikim ji bo te jî ji bo hemû bînerên me
و سرکتن جبو دال کرد خازم لی اوی هفته نه یکی مایه هین ده روز مایه یعنی اره نه چهارشنبه راست یکی می مگو یکی می اون دو می اره گلک سپاس برنامه کی باش بود سپاس بو تجربه سپاس